Belê temaşevanên hêja ev mijara giring ku li Rojavayê Kurdistanê rûdayî, komkujiya li Cindirêsê di êvariya Newrozê de ku çar Kurd ji ber ku agirê Newrozê vêxistibûn hatin şehîdkirin, teqe li wan xelka li wî xelkê hate kirin ê got di agir vêxistina Newrozê de amade bûbûn. Ev mijar bêguman di raya giştî ya Kurd de dengekî gelek zêde veda. Endamê Komîteya Siyasî ya Îtîlafa Sûrî û nûnerê ENKS di opozisyonê de Doktor Zihêr Mihemed ji Stenbolê mêvanê min e. Silav bo te Doktor Zihêr. Kekê Zihêr ev biryarên ku hatine girtin ji aliyê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ve hûn wekî ENKS çawa dinirxîn? Silav û rêz kak Cemal ji te re û ji televîzyona Kurdistan 24 re û ji temaşevanê kanala Kurdistan 24 re. Bi rastî îro civata me di encamê yanî nûnerê Ê Ceyş Eşşerqiye li ser vê sekinî û got encamên dawî ku piştî dadpirsîna polîsê leşkerî kiyan encamên dawî ku kiyan dawî pê ew du kes ê tewanbar in girtîn li cem wan ê ku yanî bi komkujiyê rabûne. Û du kes sê din jî ê ku alîkar bûn bi vê komkujiyê re, bi van bi van her du ê kom bi komkujiyê re bûne û sisiyê ji wan jî ê ku veşartine ev ev kesê wek dibêje kuştinê re bûne. Ê 80 yanî tev de heft kes hatine girtin heta qonaxa îro. Ê hefta ê 80 reviyayê derbasî Idlibê bûye ew jî li cem Dadgehê yanî nas e lê îro li Idlibê yê û nikarin wîna wek dibêje yanî bigirin girtin bidin. Ev heta niha encamên ê ku îro em kiyanî heta ê qona di îro de bi rastî tenê li ser yanî wilo bi xurt bi tevayî bi giştî da xwanêkirin û Heşt yanî heft ev malê van kesana heft in heşt in malê wan jî girtîn îro wek dibêje hatin girtin û ew derxistin ji wê deverê tev dî eg di berê di wek dibêje di devera Ghusnê Seytûn bûn ana ew malbat giştik rakirine devera Der El Furat de. A din gotin ême wek îtîlaf wek nûnerê ê ê vê Ceyşê Şerqî ye em daxwaz dikin ku malbata va ê şehîda ku karibin evokatê ku ew bixwazin ji kûdekê be ji deverê ê ku karibin bişopînin vê vê bûyerê vê kêşehanê. Eger ku wek malbat yan jî Encumena Niştimanî Kurd yan kesê ku daxwaz û dixwaze wek Kurd ê ku divê divê wek dibêje dixwaze bişopîne derî vekiriye û em bi hêvî ne ku yanî têd hazir bin yanî xwedî bandor bin xwedî rol bin û bişopînin vê kêşehanê. Bi tevayî ev li cem me kak Cemal. Belê Doktor Zêr niha tu ba hûn bawer dikin wekî ENKS jî ku ev biryarên Kak Cemal. Belê ev biryarên ku hatine girtin belê kek Zêhêr. Belkî yekcar jî tenê neçûyî bizane. Belê niha niha deng tê kek Zêhêr. Kala. Kek tê deng tê kekê Zêhêr. Deng tê mana bes çima deng ku nedihat wê çaxê kek. Erê baş e. Deng tê me kek Cemal. Kekê kekê Zûhêr yanî ev biryarên ku hatine girtin wekî ENKS hûn bawer in dê werin cîbicîkirin, dê bi cih bikin van biryare? Em bawer in û îro jî li civata me de em carek din li ser sekinîn û wan jî daxwaz kir û berpirsyarê ê vê Ceyşê Şerqî ye jêr dibêjin Emîd Hisên heta daxwaz kiriye di hevdîtina ku malbata şehîda re Gên û ev kesana bên îdamkirin jî. Yanî heta wek daxwaza wî ê ku pirpirsyarê vê fesîl ê wek dibê Ceyşê Şerqî ye, daxwaz kiriye ku ev kesana bên îdamkirin. Yanî ez bawer im. Ku ev yanî wek dibêje paşguh nebin yanî ev tiştê ku bûye ev bûyera ku bûye li ser vê kêşê wek îtîlaf wek em jî wek encûmen ji me tê xwazin ku em bişopînin û daxwaz jî kir ku in meclis ya tevgera kurdî a ku bişopînin vêna diriya evokata digo bigirin eger zêdeyê evokatekî û dudwa û sisiya û malbata şehîda jî Tê xwestin yanî ku çi ji kwîdekê çi evokatê ku bixwazin ku bixwazin bişopînin vê vê wek dibêje kêşa ku heye ku ji bo ku paşguh nebe û ji bo ku yanî wek dibêje tevaya ragim yanî wek dibêje miletê me ragihandin ku bikê wê baweriyê de ku ev tiştaya wê neyê paşguhkirin. Kekê Zûhêr nuha enekese. Ev tiştê ku heta. Kekê Zûhêr Enekese nuha di vê mijarê de di vê mijarê de gelek xwepêşandan kirin. Her wiha xwestin ku aliyekî derve di vê mijarê de aktîv be, ev kes li dadgehekî derve bêne dadgehkirin. Piştî van civînên we gelo ev daxwazên we berdewam dikin an jî hûn bawer dikin ev biryarên hatine girtin biryarên baş in û dê werin cêbicêkirin? Kek Cemal yanî di hevdîtinê xwe teva de me xwest û me daxwaz jî kir lê heta yanî ji ev daxwazê me yî ku me ji derve daxwaz kirin gotin ev heya tiştekî ne rewa yî wê nebe lê tenê teva daxwanê kirin ku ew ê jî bişopînin Û bi hêvî ne wê yanî alîkar bin ku ev ev kêşehanê neyê paşguhkirin. Tenê ev ji merdan xwanê kirin, di dîtinê xwe teva di êk me dî me kirin, gotin em nikarin tiştekî biguherin, diva ku li deverê bê bên yanî wek dibêje ceza kirin. Lê tenê ê me em ê karibin û em ê bixwazin, em ê daxwaz kin û em ê bişopînin ku ev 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 bûye ev kêşa ku bûye ku neyê paşguhkirin û bikên ceza xwe a ku wek tê xwestin. Em jî bi hêvîn wek Encûmena Niştimanî Kurd ku wê neyê wilo yanî yanî paşguhkirin ev ev bûyera ku bûye. Spasiya te dikim kekê Zuhêr Mihemed ji Stenbolê mêvanê min bû.